ژیان بە یەک شێواز ناڕوات و یەک ڕاستە شەقام نییە، بێگومان بەرزی و نزمی و هەوراز و نشێوی تێدایە. ژیانی موسڵمانیش دەکرێت وەکو ژیانێکی ئاسایی وەکو هەموو تاکێکی دیکە هەوراز و نشێو و گرفت و ئاڵۆزی و ئاڵنگاری بێتە بەردەمی. هەڵوێستی موسڵمانان لە هاوکاری کردنی یەکتریە تەوەری دووەمی پڕۆگرامەکەی ئەمڕۆمان دەبێت بە میوانداری زۆر بەڕێز مەحمود عەتەم بانگخواز کە لە دهۆکەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمانایە. مامۆستا مەحمود سڵاوی خوات لێبێت بەیانیت باش با لەوە دەست پێ بکەین هاوکاری کردن پێگەی هاوکاری کردن لە نێوان مسوڵمانانە لە ئاینی پیرۆزی ئیسلام چ پێگەی و مەقامێکی هەیە؟ بەلێ بسم اللە الرحمن الرحیم الحمد للە رب العالمین والصلاة والسلام علی المبعوث رحمة للعالمین محمد وعلی آله وصحبه اجمعین سپێدە هەوە ژی باش بیتن سڵاڤت خودێ لسەر وە بن هیڤیدارم هین هەمیت باش بن بینەرن تە ان شاء اللە رب العالمین خۆشی و تەبایی ڕزقی مە هەمیا بکەتن نسبەت هاریکاری، ئیغاثە ئان تەعاون، یا دیارە ku pêgeyê wê nayête wesif kirin çunkî gelek gelek ayetên Qur'ana pîroz dîsan fermûdên şirînên Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem tekîda li vê çende henê kirî. Eger mirov zivrî teve ayetê Qur'ana pîroz Rebbil Alemîn kerem ketin ve teawenû alel birrî ve teqwa ve la teawenû alel îthmî vel udwan. Rebbil Alemîn emrê me diketin ku em harîkar bîn gelê ku dû bo her tiştekî xêra xelkî de bît ne xirabiya wan de bît. Bi mixabinî ve em bînîn evroke Şîna, ku em miteawin bîn, harîkar bîn li ser xêrê û başiyê, em ê dibînîn hevalên xirabiyê, hevalên gunehê û tawanê, pitir ji me xemêj harîkariyê dixwin bo xirabiya xwe, bo zerera xwe, bo belavkirina fesadê. Eva henê bêt bîte palderek bo me ku em ji wan xemxurtir bîn bo başiya xwe. زۆر باشە مامۆستا ئەگەر باس لە جۆرەکانی هاوکاریکردن بکەین لە نێوان موسڵماناندا ئایا تەنها زۆر جار ئێمە هەر کە دەوترێ هاوکاری بە ڕووی مادیەوە باسی دەکەین بەڵام زۆر جار لەوانەیە گرفتارێک گرفتێک یاخود بەدەمەچوونی گرفتێکی موسڵمانان یاخود زۆر جار ئامۆژگاریکردنی موسڵمانێک یاخود بە کردار هاوکاری موسڵمانێکی دیکە بکەیت بچێتە چوارچێوەی هاوکاریکردنەوە. بەڵێ مامۆستا گیان هاریکاری نە بەس بێژین یا مادیە ئان یا مەعنەوی یا هەی گەلەک نەوعێت هاریکاریێت هەین ئەڤرۆکە مرۆڤ تشێتن ب زمانێ خو هاریکار بیتن وەکی چاوا پێغەمبەرێ خودێ محمد صلی اللە علیه وسلم اش کەفتێ زڤڕی و لەشێویت لەرزی و ترسیا هزر دکرد مصیبتeka mezina bû çêbûy. Wextê Xedîcayê dîtî dayika me misilmana îna dana ber singê xwe gotê Xwedê Teala tê te ebeden yanî rezîl naketin tu mirovekî camêr î, tu mirovekî baş î, tu qedrê mêvanê xwe digirî, tu harîkariya xelkî dikey. Ev e harîkariyeke new'ê bijnê ya axiftinê. Tu bi devê xwe, şîreta xwe ya şirîn, bi gotina xwe ya şirîn harîkariya xelkekê bikey. Yê hey bi melûmatê xwe, pêzanînê xwe harîkariyê diketin. Wextê meselen xisûsen di wextê herc de, wextê şer çêdibin, wextê nexweşî çêdibin, Axiftina kesekî dibîtin şîna dermanekî mezin bît bo miletekî kamil û ev miletê henê vî dermanê henê hest bi aramiyê biken, hest bi rehetiyê biken. Eva henê gelek ya muhîm e ku me ev new'ê harîkariyê vî wextî me dibît. Çunkî em yê sosyal medyayê vedikeyn ya pir e. Ya pireş exbarên xirab, exbarên nexweş, exbarên dilêş. Ber hindê jî heger em şirîn axiftina xwe ya şirîn harîkar bîn, em dê şeyn elel eqel pîçek barê xwe yê derûnî, barê xelkê xwe yê derûnî î nexwar. Dîsa new'ekî dî harîkariyê hey harîkariya madî. Harîkariya ya ku tu bişê bi destê xwe harîkariyê bikey. Parê xwe harîkariyê bikey. Wê harîkariyê bikey ya ku Xwedê daye te ji mulk û samanî. Wekî çawa Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin di mewqifên tengav de, mewqifên herc de gazî dikir û digotî evroke Îslam ya muhtac e. Evroke Îslam pêdivî harîkariya hewe ye. Vêca Sehabên ciwan hatine perwerdekirin dihatin, ne wekî gelekê ji me bûn evroke wextê Îslam mihtacî me dibît em çîne qulançka da û xwe veçêrîn. Ne ne ebed ewan dihatin bi hemî şiyanên xwe yên maddî de'ma Îslametiyê dikir. Heta Pêxember silavet Xwedê li ser bin gehişte wî raddeyê gotî her êkê deynek dabîte me me deynê wî yê qerepû kirî û pitir ji wî Meyê dayê. Îlla Ebû Bekir nebît, Ebû Bekirî em neşiyayîne deynê wî bideyn, Xwedê bi tenê tişê deynê wî eda ketin. Boçî ma Ebû Bekirî çi kiribû? Ebû Bekirî çi harîkarî pêşkêş kiribû? Ebû Bekir ew bû yê ku wextê Pêxember silavet Xwedê li ser bin gazî kirî û gotî em mihtacîn, çû tacir bû, mirovekî zengîn bû, hindî tiştekî di mala xwe de derêxist. Pêxemberî selavet Xwedê li ser bin gotê, Te çi bû wan hêla ya Ebû Bekir? Mâzâ ebqeyte lehum? Gotê, Ebqeytu lehumullahu ve resûluh. Gotê, Bes min Xwedê û pêxemberê wî yê bû eyalê xwe hêlayn. Eve eve nimûneke geleka mezin e. Eve nimûneka geleka mezin e. Umer çi bû gotê ez ê nîva malê xwe înim, dê evro ke ez dê challenge kem gel Ebû Bekirî. Ez dê minafisa wî kem. Nîva malê xwe îna. Umer jî zengîn bû. Bes wextê dîtî Ebû Bekirê dibêjît min Xwedê û pêxemberê dibû hêlayn gotê wellahî ez neşiyayî me te û ez neşê me te çi cara bû vê minafisê. Sehke munafisa wan it harîkariyê de. Fe eve jî newekê harîkariyê ye ya ku dibêjinê ya maddî. Newekê diyê harîkariyê hey ya leşî te pê çênabît meselen berîka xwe te pê çênabî bi zimanê xwe tu nizanî baxivî te pê çênabîtin bi hest û sozê xwe tu şê leşê xwe te edalatê te heyîn Xwedê quweta daye te harîkarî şê bi destî jî bikey. Meselen tu dibînî cîranekî te yê mihtacî te ye, tu dibînî birayekî te yê mihtacî hêza te ye, hevalekî te ye, kesekî mihtac e, wek musilman wacib e li ser te, erk e li ser te ku tu vê harîkariya henê pêşkêş key, eda key, nek bihêlî bêjî dê hebin harî biken. Wekî çawa mixabinî ve evro ke bûye sîfetê me û dibînî bira harî birayî naket, Xişik ya rezîl bît, deyk, bab, destê di eyala dayê rezîl bin, mihtacî şiyanê di wan e pil girin, ben, bînin, nisaxiyê, paqijken, bijînken, dibînî gelekî ji genca mixabinî ve. Ewên ku ji hête daxwazkirin ku hêza wan hêza wan ya metlûb e ku xizmetekê biketin, dibînî gelek bi xîretiyê digirtîn mixabinî me. Ve ev tenê hemî cûrên harîkariyê ne û gelek cûrên dî. Zor baş e. Cenabî mamosta li êstaya xwe dizanî باسی هەر بابەتێ بکەی لە نێوان موسوڵمانانە بە جۆرێ لە جۆرەکان لەبەرئەوەی ئێستا حاڵەتێکی تایبەت لە فەڵەستین و بەتایبەت لە کەرتی غەزە هەیە و موسوڵمانان لە ئەو پەڕی ئاستی خراپدان لەوێ لە ژێر زوڵم و زۆرێکی زۆری زایۆنیستان ئێمە وەکو موسوڵمان لە دەرەوەی با بڵێین فەڵەستین کە موسوڵمانین و بەپێی فەرموودەکەی پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم موسوڵمان وەک یەک جەستە وایە لە هەر شوێنێکا ئازارێک هەبوو ما باقی جستە هەست بە ئازارەکەیەکا ئێمە چۆن هاوکاری بە چ شێوازێک بە چ ڕێگەیەک ئێمە دەتوانین ئێستە چۆن هاوکاری خوشک و براکانمان بکەین کە ئێستە لە ئەو پەڕی دۆخێکی سەختان لە ژێر زوڵم و زۆرێکی زۆران ئەو ڕێگایانە چین دوعان هاوکاری مادییە هاوکاری مەعنەوییە چۆن لێرەوە ئێمە بتوانین هاوخەم و هاوکاریان بین؟ مامۆستا گیان لە هەر جهەکی موسڵمان موحتاجی هاریکاریە بیتن هەر جهەکی لێ نە ئیلا ئەڤرۆکە کاودانێن بو نمونە ڤی جهێ تە بەحس لێ کری و بەردەوام بەری وێ و پشتی وێ هەر ئەم یت بینین مەسەلەن ال باژێرکێن مە و ال باژێرێن مە ئەف کاودانێن هەنێ چێت بن برایت مە یت بسرمان یت هێنە تۆپباران کرن. Bele. بەڵێ کاک دانا دیارە پەیوەندیەکەی مامۆستا پچڕا بۆ هیوایی کە هاوکارمان لەوێ چاکی بکاتەوە پێم وابوو. مامۆستا ئێستا گوێ لە دەنگی ئێمەیە؟ دەنگی وەی تێت دەنگی وەی تێت مامۆستا دەنگی من تێت نوکە؟ دەنگی تۆ لای ئێمە هەیە مامۆستا گیان فەرموو. تەمام دەنگی وە ژێ بەلێ مە گوتی وەڵاتێن موسڵمانا هەر جهێ لێ بن هەر هەر وەختێ تێدا بن ڤێجا ال غەزە بن ئان ال سوریا بن ئان ال تورکیا بن ئان ال ئیرانێ بن ئان ال ناڤخویا عێراقێ دا بن ال هەر جهەکێ لێ بن ال هەر جهەکێ لێ بن مە دهی بو میانمار و و بورما دوعات کرن و و نزات کرن و مە هەمی هەوڵ دان هاریکاریا بگەهیننێ و مە چ جا نەدیتینە و مە چ جارا ژی gelekêş me her ev navêt henê gulê nebibûn bes wextê digotin eva musilman in û musîbetiyê bi serî dihêt mirovê musilman bû diqehrî û dilê wî bû diêşa û gelek bûyiya nexweş bû. Fe wekî cenabê te kerem kirî musilman pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibîjtin El mu'minu lil mu'mini kel bunyan yeşuddu ba'duhu ba'dan Musilman bo musilmanî wekî bînayetî ye. Nuke heger tabûkekî ev dimefte ema ev tabûke çend tiyê bi quwet bît, heger tabûkekî bi tinê bît çi fayde tê de nîne. Heger ev tabûke te dana vêrê û te dana yêdî bi rexve û yêdî bi rexve û te yêdî dana ne ser nîvekê twî û te hel û şet ê xistinê dê bînayetekê gelekê metîn çêbît, yê bi quwet çêbît. Ku ev bînayetê henê bi sinahî nehête herifandin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjîtin, Allahu fî ewnîl ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîh. Xwedê hindiyê harîkariya ebdê xwe da, hindî ev ebdê henê it harîkariya birayê xwe da. Heger evî însanê henê harîkariya birayê xwe nekir, bila çi cara tesewir neket Xwedê ku harîkariya wî biketin. Û harîkarîkirin qer e. Wextê evro ke ez harî te dikem, tu yê mihtac bî, sibehî ez dizanim ez jî dê mihtac bim û tu dê hêy harîkariya min key. Bes wextê ez harîkariya te dikem an tu harîkariya min dikey, ez dibêtin em bo Xwedê bikeyn, nek bikeyne qere li ser êk û du, da ku em xwe bi xem nehêxîne li ser hindê eger cewab nebû beramber vê harîkariya henê. Çunkî însanê harîkariyê dike bo şûleka dinyayê, Xwedê Teala di cezayê wî li dinyayê de tê. Ema yê bo Xwedê diket harîkariyê, Rebbil Alemîn Ezze we Cel li dinyayê û li qiyametê dê cezayê wî de. Dê bo li dinyayê jî wê harîkariya henê zivrênît û li qiyametê jî Rebbil Alemîn di cezayê wî de di ser vê harîkariya henê. Te behs kir te got çi rêk hene em harîkariyê di xwe bikeyn evro ke bo her miletekê musilmanê lê qewma. Vêca ev miletê henê me gotî il xeze bîtin an jî il xêr cih bîtin. Wekî bînerê me jî dizanêtin me gelek rêkên heyn em biş em dişeyn tê de harîkariyê di xwe encam bideyn an jî bigehînîn. Ewil tişt harîkariya ji xirê meztir ew e em harîkarên harîkariyên xwe yên hestî nedeyne gel dijmina. Yanî em bi dilê xwe bi dilê xwe hez vî vê zulmê nekeyn. Ne wekî hindeka bîn ew ê ku meselen desta bo va zalima diqutin û keyfa xwe pê tînin û bo xwe yanî fexr dizanin wextê ev zalimê di henê vê kuştinê dikin. Eve meztirîn harîkarî ye. Boçî? Çunkî eve xiyaneteka di nav xweyî ye çêdibîtin. Wextê di nav rêzên misilmana de mirov hebin heş kufrê bikin û heş zulmê bikin eve meztirîn zulm e an xirabî ye an jî dijî harîkariyê ye ku tu encam didey. Ve ewlen bi dilê xwe. Thaniyen bi devê xwe, bi zimanê xwe em dua bo bikeyn. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin sîlehê wî yê serekî di şera de, di musîbetê mezin de dua bûn. Û hin dua dikirin heta di êkê ji hirûba de Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem di şeva şerî de berî ku şer dest pê biketin bijît hin destê xwe bilind kirin heta ebayê wî yê şerîf sermilê wî yê şerîf keftî. Yanî sehaba got ya Resûlallah Xwedê dê me bi ser êxît tu pêxemberê wî ma daîye tu hind xwe diwastînî. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin ders nîşa wan dan. Çend tu yê bi quwet bî, çend tu yê zana bî, çend tu yê bi hêz bî, tewfîqa Xwedê gel nebî ji qesta ye. Ber hindê nîşa wan da ku ew dua bikin, ku ew daxwazê ji Xwedê bikin. Ser me her musilmanekî pêdivî ye em dua bo birayê xwe yê musilman bikeyn. Hindî em bişên ku Rebbil Alemîn vê musîbetê, vê belayê li ser raketin û Rebbil Alemîn heqê wan ji çavê dijminê wan bînte derê. Dîsan bo nuqta sêyê ku me gotî nuqta yekê bi dilê xwe, nuqta duyê bi zimanê xwe dua bo bikeyn, nuqta sêyê ya muhîm ev e ye ku em eger bişên me şiyanên maddî hebin bo her lê qewmawekê, bo her lê qewmawekê me gotî çi kurdên me bin li dûrûberê me yan jî bo misilmanekî dî bin cîhanê her misilmanekê mihtacî me bît, Em bi erk dizanîn, wacib dizanîn, madîyen harîkariya wan bikeyn. Zor baş mamosta giyan her sebaret بە هاوکاری و هاریکاریکردنی موسڵمانان لە نێوان یەکتردا لە ئێستادا دەزگای خێرخوازی بەخشین لە شار و شارۆچکەکان کەمپینێکی ڕاگەیاندووە بۆ ئەوەی کە موسڵمانان هاوکاری و بەخشین پێشکەش بە موسڵمانان و لێقەوماوانی کەرتی غەزە بکەن ئەمە تا چەند گرنگە تاکی موسڵمان بەدەم ئەم بانگەوازەوە بچێت و لەگەڵیدا ئەگەر بە بڕێکی زۆر کەمیش بێت بتوانێت هاوکاری برا موسڵمانەکەی بێت، پێدەچێت ڕۆژێک دۆخێک بێتە پێشەوە ئێمەش بەم شێوازە یان لێمان بقەومێت پێویستمان بە هاوکاری موسڵمانانی دیکە بێت لە شوێنەکانی دیکەی جیهاندا. ئەز دەست خۆشیێ ڤێ ڕێکخراوێ دکەم ڤی دەزگهێ هەنێ دکەم و ئەز دوعا دکەم رب العالمین تەوفیقا وان بدەت. و رب العالمین سەرکەفتنێ برزقێ وان بکەتن دوعا دکەین رب العالمین تەوفیقا وە بدەتن هەمی هێز و شیانا خو خودێ تعالی هەمی هێز و شیانا بدەتە وان کو ئەو بشێن ڤی ئەرکێ هەنێ پیروز بدروستی ئەنجام بدەن ئەف کوم بژین کومڤەکردنێن هەنێ گەلەکت موهیمن کو موسڵمان بزانن موسڵمان هێشتا دنیای دا ماین و هاریکاری هیشتا نەخلاس بویە و زەڵامێت ماینە دنیای دا هاریکاریای کو دو دکەن ئەڤە جێ دەست خوشیێ یە و جهێ هندێ یە ژی مروڤێن خەلکێ کوردستانێ ژی هەمید نیاسن ئەف مروڤێت هەنێ مروڤێن دەست پاکن پاقژن ماڵێ ڤی خەلکێ هەنێ بهەدەر نادەن ان شاء اللە دگەهنەوی جهی جهێ مەبەست یا گرنگە مامۆستا گیان ئەم بخوش گیانەوەرا فێر بین بو ڤان مەوضوعا. ئەگەر بەرە خو بدەینە ژیانا گیانەوەرا تبینین گەلەکش مە هاریکارترن بو ێک و دو. بەرە خو بدە مێریا حەضارەتەکێ بخو چێدکەن بن عەردی دا. نینە ێکێ شوان بژیت ئەز هاریکاریێ ناکەم. هەچی هاریکاریێ نەکەت تێکوژن. وسا تعاملێ گەلێک و دو دکەن. بەر هندیش دبینی بهەمی زەبت و رەبت و ئنضبات. شورا خو درست دکەن، حەرەس جودا، ی شەڕی جودا، ی شوری جودا، هەر ئێکێش وان مەسئولە بجێ خو. بەرێ خو بدەینە مێشا هنگڤینی چاوا مەلیکا خو هەیە و شانێن خو هەنە و خانێن خو هەنە و هەر ئێکێش وان وەزیفەکە هەی بێتن وێ وەزیفە هەنێ ئەدا کەت و هەمی ژی هاری ئێک و دو دکەن، ئەها وسا ئێک و دو دگرن. هەگەر هاریکارییا ئێک و دو نەکربا، نوکە گەلەکێ ژ ڤان گیانەوەرێت هەنێ ئنقیراض ببان. بەر هندێ ژی ڤێت ئەم فێر بین ئەڤە گیانەوەرن هوسا هاریکارییا ئێک و دو دکەن. و ما بالو کە ئەم مروڤین و ئەم یێت بینین خینا برایێت مەیات هێتە رێتن و ئەم یێت بینین زاروێن وان یێ بن ڤان بینایەتات کەڤن و یێت سوت تێنە سوتن ڤان مەوادێن کیمیاویێن یێن سیلەحێن خراب. چەند موهیمە ئەم یەعنی هاریکاریا ڤا مرۆڤا بکەین ئەوێت یەعنی بەنی جلدێ مە و دینێ مە ئێک و ئەم هەمی پێک ڤە یەعنی برایەتێکینش ئادەم عەلەیه سەلام ڤە گەلەک ڕابتە مە دگەهین نە ئێک و دوو گرنگە ئەم گەلەک گەلەک هاریکار بین و هەرێکیش مە شیان هەبیتن ئەگەر چەند تشتەکێ کێم بیت چەند تشتەکێ کێم بیت ئەدا کەت نەبێژە من پێ چێ نابێتن مەتەلەن خەلکی مەلایین دولار ئەت هەین بلا ئەو بدەن نە نە تە 10,000 ت هەین ئەگەر تو ربعەکێش وێ 10,000 بدەی ئان هزارەکێش وێ 10,000 بدەی ئەڤە تە ده سەدێش ماڵێ خو دا و خودێ ڤێ حسابێ دێ گەل مروڤی کەت تە چەندش ماڵێ خو دایە ئمتیحانە هەرێکیش مەل سەر وی رەقەمیە ئەو رەقەمێ ڤێ. تە دە ملیار دولارت هەین ئەگەر تو ئێک ملیار دولار بدەی نەفسی ویە یێ 10,000 هەین و هەزارەکی بدەتن فرب العالمین دێ حوسا حسابێ گەل مەکەتن حسابێ گەل مە ناکەت مە چەند کوم کریە کو مە چەند شماڵێ خو دایە ف ئەم کێم نەبینین چەند کوژمەی برەکی چەندێ کێم ژی بیت ئەم کێم نەبینین. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin sedeqe kêm nekin heger xwe hewek kerekê qespê kiriye xêr. Kerekê qespê. Û xwe ji agirî parêzin. Îtteqû nara welew bişeqqî temre. Xwe ji agirê cehenemê parêzin heger hewek kerekê qespê kiriye xêr. Fe ma baluke eger tu hind para meselen şiyan hebin hind para bidey ku kartonên qespa pê bikirî an meselen her tiştekî ku misilman mihtac binê. Zor بەڕێز مامۆستا مەحمود عەتەم بانگخواز ڕاستەوخۆ لە دهۆکەوە لەگەڵمان بووی سوپاس بۆ وتە جوانەکانت خوای گەورە پاداشتت باتەوە مامۆستای بەڕێز.